Belê Rêzdar Hazim yanî we projeyek daniye planek we heye ji bo sala 2026an. Bêhtir projeyên we derbarî çi ne? He projeyê me ê sereke em karin bibêjin bunya tehtî yanî a herî giring li cem me destpêkê bunya tehtî bi rastî biskirêka avê jî heye li vê dekê em dixwazin ev biskirêka ya jî şaredariyê jî di serek yan di vê meşarî'ê de ne. A dua gelek şer'ê me li vê dekê li Hesekê bi rastî gelekî tadelê hatî rûmê nû karê me li îsal gelekî baş bû di ji bo a cadê bes îsal jî di vê birojê de heye. Ji xeyrî wê gelek meşarî'ê înara hene meşarî'ê Yanî li vê dekê têkiliya komîna me wek dibêjin Hecer Mikeser heye, Beqaya heye li aliyê ji dervî Hesekê, li hewirdora Hesekê. Yanî bi roja me bi rastî li vê dekê gelekî me hildayî û ji ana em jî guhdar dikin ji komîna ta re, ji mecalîsa re bê daxwaziyan gor daxwaziya wa jî em dimeşin. Yanî mesela şer'a kolana miftî Çareser bû, pirsgirêka wê çi bû? Dîraseta wê nîne wê bi çi awayî be? Her kes dipirse, her kes rexne dike, her kes dixwaze zanibe. Yanî mesela miftî gihaşt ku derê? Yanî dîraseta wê jî û tenfîza wê jî ne baş bû. Li vê dekê me kevir giş rahiştin. Ane li vê dekê îhtîmal ino kevirekî dema wê kin be. Em ê kevirekî ê wek dibêjin gor dîraseta Muhendisînê me hatin xweşik mesahet hat xweşik ev kevirê baziltî ê rast ne ê wek berê ana me danîbû dema wê gelekî kurt be em ê wêna berdewam bikin û bi rastî gi ne wek gelekî demê gor daxwaziyan û dixwazin xelas bin yanî Eno mûsimek dibê me xilas kirî we we temam nekir em naxwazin me mûsimê wek dibê a zivistanî jî ser me here. Îhtîmal em tiştekê îsafî bikin wek dibê mecbûlekî ziftî ew em bihêlin ser meşrû'ê me bi kurt bi em ê kevirê baziltî lê vegerîn. Em ê ê nîzamî bi yanî.